Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê ev dewama vîdeoa pêşiya me ye. Vêca ve îza temasele el ededanî fezak. Wextê du eded mumasil bin ji xwe mesele nînin. Em bêjin 6 1 û 6 1 hebe ev mumasile em ê hema 6 1 kin eslê meselê em ê dev 6 1 dî berdin. وإن اختلف وفني الأكثر بالأقل مرتين فأكثر فمتداخلان. Vêca eger muxtelif in reqema mezin carkê an du cara an sê cara mesele ya kiçik xilas dibe. Wekî çi? Ev hingê mutedaxil e. Wekî sisiyê û şeşê an sisê û nehê. Neh çend cara pê siyê xilas dibe? Carkê tu ji nehê derxî sisiyê ma şeş. Carek tu ji derxî ma sê, carê dî tu derxî ev e xilas. Şeşê tu carkê sisiyê jê derxî ma sê, tu cara dî jê derxî ev e xilas. Nexwe yek ya dî fena dibe. Navê vê meselê mutedaxil e. Wextê du reqem wek hevdû bin em yekê dibin danin kin eslê meselê navê wê mumasil e. Ew hene mutedaxil e. Vêca وإن لم يقنهما إلا عدد ثالث فمتوافقان بجزئه كأربعة وستة بنصف. Vêca eger fenîn fena dibin ew reqem ji halê radibin lê ededek dî lazim e. Ev vêca muwafeqe wekî çi? Wekî çarê û şeşê. Muwafeqê bi cuz'ê hevin. Ê şeş jî di dua têlek vekirin û çar jî di dua têlek vekirin. Ev e vî cuz'î de muwafeqê hevin. Yani nîvê her dika heye. وإن لم يفنهما إلا واحد eger reqemek tenê we xilas kir. Yani nîvê wan nînin ne muwafeqê hevin tebayena ev jî mubayinin keselaseten û erbaetin. Çar û sê. Ev mubayinê hevin. Çimkî ne nîvê wan nînin em nîvê wan lêk dû bidîn. Her reqemek dî em nika we stoda bînî lêk vekîn. Demekî me got yan mumasilin, yan mutedaxilin, yan muwafeqin û yan jî mubayinin. والمتداخلان موافقان ولا عكس. Reqemên mutedaxil heman demê muwafeqê hevin jî lê belê eksa va heçî ku muwafeq be ne mutedaxil e. Ev mehûlê burand. Me li serî de got em bi çi serî em me got çi? إن كانت الورثة عصبات قسم المال بالسوية إن تماحضوا ذكورا أو إناثا. Wextê esebên me wek hev bin an zilam an pîrek mal wek walê têne vekirin û dibin eslê mesela wan. Em fekin vê tabloyê kure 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 kur maya. Ê pêncin em eslê mesela wan dikin pênc. Tu tişt dî ne lazim e. İşlemek em bikin nînin. Em vê di fetkî kure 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 keçe keçe û keçe. Sê kur dibin şeş. Sê kur dibin şeş, sê kes jî hene dibin neh. Eslê meselê me çi girtiye me gotiye eslê mesela me neh. Ev muxtelif in aha. Di vê de de mîsalek dî me aniye mêr heye û xwişk heye. Ev mesele mumasil in. Mêr jî nîvî jê re heye û xwişka tenê jî nîvî jê re heye. Ev mesele mumasil in me hema ev di du aniye daniye vedê. Du reqemê mumasil em yekê dibin jor û xilas. Em fetkin vê de xwişk heye, pîrik heye, du biramak hene. Xwişk nîv jê re heye, pîrik şeş yek jê re heye, du biramak sê yek jê re hene. Ev mesela hene jî mutedaxil in. Yani dêna xwe bidê di du dikeve zikê şeşê de. Yani de miqamek dî tu bibêjî şeş tu sê cara ji derêxî wê xilas bibe. Tu du cara sisiyê şeşê derêxî şeşê xilas bibe. Nexwe em ê reqema mezin kin eslê meselê ev her du reqemê he dikevin zikê wê de çimkî. Ev e me eslê mesela xwe şeşa girt nîvî me da xwîşkê û şeşiyek me da pîrikê û û sêyek jî me da biramaka. Hêja birayên hêja ev ev di duwa hene yek e. Ev xeletî ketiyê lazim ev bê tesîhkirinê çimkî sisê û yek dibe çar di du dijî dibe şeş. Şeş yeka şeşê yek e ne di du e. Vê dê de hayîdar bin. Belê mîsalîk dî. Demekî ev mesela ha ev eslê vê meselê me got mimasil e. Me mimasele tê anî ji vê dê. Ev henê vêca pîrek heye, dayik heye, kur heye. Pîrek heşyekê distîne, dayik şeşyekê distîne, kur çi distîne esabe ye. Me got çi şeş û heşt heye. Ev muwafiqê hevê cuz'ê xwe ne. Yanî tu vê li di dua belavkî wê sisê wê derkeve meydanê, tu vê li di dua belavkî çarê derkeve meydanê. Tu dixwazî sisiyal heştê bide, tu dixwazî çaral şeşê bide, hema her 24ê derkevin. Nexwe ev muwafiqê hevê bi nisfê ne, muwafiqê hevê bi cuz'ê xwe ne. Ev mesela me, eslê mesela me 24 e û ev mesela henê jî muwafiq e. Em bica li vir bisekinîn meseleyên ku ewl wan de çêdibin em ê sersekinîn gerçî hê di deqê me mane lê belê bila bimîne ev ev wî de û wî de û ji berî vê Yek vîdeo tê qebûlkirin. Înşallah meseleyên ku ewl dikevin va em ê va mesela di vîdeokî dî de înşallah bibêjîn bimînin xêr û selamet.